Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî duh serdana Tirkiye kir û li gel Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan kom bû. Hat ragandin ku di vê hevdîtinê de li ser êrişên ku ji hêla Îranê ve li ser Herêma Kurdistanê tên kirin û di çarçoveya bihêzkirina peywendiyên her du aliyan ve hatiye rawestîn. Erdoğan jî ragihand ku wekî Tirkiye em naxwazin pevçûn li welatên din ên herêma me bela bibin û di vê pêvajoyê de piştgiriya me bo rêveberiya hikûmeta Herêma Kurdistanê berdewam e. Şîrovekarên siyasî di demeka wiha da vê hevdîtinê girîng nîşan didin. Çavderê siyasî Mehmet Sanrı dibêje ev hevdîtin ji bo xurtkirina du cîranê hev wek Herêma Kurdistan û Tirkiye nîşan dide û di asteka gelek germ da derbas bûye. Çi aliyê projeyên giring ve yên enerjiyê û yên danûstandinên dîplomasî û seqamgiriyê bi çi ji aliyê dualî yê Tirkiye û Kurdistanê pêşxistina peywendiyên aborî û alîkariyên dîbe ev du cîranên yekî yê gelekî giring bûn û yê gelekî bivênevêne û ev hevdîtinên îro li Stenbolê li kuşka Serokkomariya Tirkiye ku jê re dibêjin Durma Bahçesarayê pêk hatî pir giring bû. Mehmet Sanrı radigîne ku di vê hevdîtinê de çareserkirina pirsgirêkên Herêma Kurdistanê û hikûmeta Iraqê ya federal jî hatiye rojevê. Xalê ku li vê hevdîtinê de hatî digel Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan Serokwezîrê Kurdistanê gotûbêj li serkirî xala serekî ew ku pêkanînek hikûmet ya federal ya ku li ser binamayê destûra bingehî ya Iraq'a federal. Her çi kêşeyên di navbeyna Kurdistanê, Herêma Kurdistanê û Iraqê de hebe çareserkirina va kêşeya di çarçovaya destûra bingehî de. Serokê Lêkolîna Rawestê Roj Esîr Giresun di demeka wiha da çêkirina vê hevdîtinê ji bo xurtkirina her du aliya girîng dibîne û radigîne ku pêdiviya her du aliyan bihevûdin heye. Em zanin ku têkiliya Herêma Kurdistanê û Tirkiye heya niha li ser xala ewlehiyê dihat axaftin ji bo biçekê jî mesela PKK. Niha çêdibe ku piştî ev prose bi ser bikeve ev têkilî ji ewlehiyê zêdetir li ser ticaretê û enerjiyê biaxaftin. Bêhtir jî ev enerjî meseleya ticaretê bêhtir bê holê ew jî bibe meseleyek serekeya navbera Tirkiye û Herêma Kurdistanê. Di vê hevdîtinê de li ser pêvajiya aştiyê jî hatiye nîqaşkirin. Mesrûr Barzanî radgîne ku ew ê di vî warî de piştgiriya xwe bidin berdewamiya pêvajoyê. Erdoğan jî diyar kiriye ku serkeftina vê pêvajê ji bo wan gelek girîng e. Eyüp Demir, Dengê Amerika, Stenbol.